Gêlo Îsa endamê Komîteya Amadekar ya wê civîna Kobanê di heman demê de endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûrî ye ji Kobanê li gel min e. Kek Gêlo bi xêr hatî. Li ser xêrê be ew civîna ku we çêkiriye hûn ê çi karî bikin kek Gêlo? Yanî wê karê wê sereke yê wê komîteyê çi be? Şev baş. Baştir. Niha dibêjim komîta ke yanî yanî ev li ser daxwazê civaka me. Bi giştî çi li ser astî rojnamevana bê, çi li ser astî rûspîyan û û dezge û saziyên heyî aliyên siyasî li ser daxwazê wan ino me dî ku di vê qonaxê de li piştî ku rewşek nû li Sûrê rû dayiye çi ev rewş li gor dilê me be ya na yanî pêvajokî siyasî nû dimeşe ye, entegrasyonek di navbera lihevkirinek di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de tê çêkirine da ku entegrasyonek bi rêk û pêk bi rê ve here. Mixabin yanî em wek xelkê Kobanê bi temamî aliyê wê me dî lîstokek heye, me dî xapandinek ji aliyê desthilatdariya demkî de heye. Dixwazin civaka me ji hev parçe bikin, dixwazin civaka me ji hev bidizin, dixwazin ku pirsgirêka kurdî bikin pirsgirêkekî karmendek tenê di cihekî de bê wezifandin, di cihekî de cih bigire. Em wek xelkê Kobanê em va bajarekî biçûkî ku bi rengekî jangan dorpêç kiriye, îradake vî xelkî heye, vîneke vî xelkî heye, vî xelkî tekoşînek berxwedanek 15 salan û berê jî şêst heftê salekê tevgera kurdî xebat kiriye ji bo mafê xwe. Roja îro Kurê nake tenê em qe pirsgirêka heyî yan kêşa Kobanê tenê girêdin bi kêşiya karmendekî de. Na ez dibêjim ji vê yekê mestir e. Em dixwazin yanî semboliya navê Kobanê ku deng da li cîhanê em parastina wê bikin. Baş e. Kek kek Gêlo, ev întegrasyona ku li Kobanê çêdibe bi dilê we ye? Niha di bingeh de ew heta niha li Helebê, parêzera Helebê entegrasyonekî bi rêk û pêk neçêsiye, hîn ti gav di vê yekê de nehatine avitine. Em dixwazin ev komcivîna komcivîna nûnerine xwe diyar kirin 31 kes wek şêwirmendiyên ji bo gelek pirsan yanî yanî pirsên ku em karibin gotara kîndariyê daxin, em karibin pêkvajiyanekî aştîne di nav civakê de pêş bixin, rengê entegrasyonê em tê de bibin alîkar, em tê de bibin alîkar ku em kanibin em hev temam bikin, em kanibin bîtir hêzekê bidin bidin Kobaniyan, em bîtir hêzekê bidin xelkê xwe yanî em dixwazin em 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 ne tenê li benda aliyan bin yan li benda Helebê bin yan li benda Şamê bin ku ew te ew ji me re nûnerekî diyar bikin. Em dibêjin xelkê Kobanê têra xwe heye, civaka Kobanê têra xwe heye, kefaat bi temamî di Kobanê de hene. Em kanin wek xelkê Kobanê, em kanin nûnerê xwe diyar bikin ji bo temamî Kobanê. Ve ji bo vê yanî em em ê em ê hewl bidin ku em kanibin di milê entegrasyonê de bibin alîkar, bibin alîkar bi di di pêkanîna xalên 29 hîva çele. Em ê kanibin bibin alîkar bi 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 rêveberiya xweser re ya ku roja îro di gelek astengiyan re derbas dibe. Em ê bibin alîkar bi civaka xwe re ku civaka me roja îro car carne zor û zordarî, tehdayî tê tê civaka me. Yanî ez dibêjim bi giştî em dixwazin em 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 bibin pêşeng em ji bo ku em kanibin Kobanê derxin kendavekî aram bi bi ser Wê Kobanê kek kek Gêlo niha meselen li perwerde li Kobanê bi zimanê Kurdî ye. Yanî programa zimanê Kurdî tê xwendin. Ihtimale li gor ku ez dibîsim ihtimale mesela hikûmeta Sûriyê bibêje yan jî belkî wê yekê 100% bixwaze bibêje em dixwazin ew program nabe rabe programa hikûmetê ev e zimanê Erebî. Lê ev ji sefê yekê heta danzdan zanîngeha Kobanê jî heye. Hûn ê qebûl bikin ku zimanê Kurdî perwerde ne bi yanî perwerdeye li Kobanê ne bi zimanê Kurdî be? Hûn ê rê bidin vê yekê? Mamoste niha di bingeh de ziman bingeh e û ziman e 15 salan dibistan ta bigê. Peymangeh ta bibe zanîngeh li Kobanê heye. Rast e. Bi sedan bawername bawernamê zankoyê li Kobanê hatine girtine. Bi temamî ji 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 qonaxa yekê de hetanî bigê qonaxa dawiyê bi temamî mînhac bi kurdî hatiye dayîne. Yanî roja îro bêguman di alî ziman de em tek gaveke bi şinda nikarin bavêjin. Ziman ji bo me yanî ji bo xelkê Kobanê gavê ku me avitî di vî alî de em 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 nikarin gavê bi şinda bavêjin li tersî wê divê em li ser ava bikin. Divê em fermiyetekê bidin bidin vê yekê û roja îro jî di hindir mersûmê sêzan de jî ev mesele hatî diyarkirine. Di hindir entegresyonê de ev pirs hatî diyarkirine û hetanî radeyekê jî kesên ku diyalogê dikin bi taybetî desteya perwerdeyê demekê baş diyalog bi bi hikûmetê re li Şamê kir. Ew gihîştin astekî ku ku heta du salan hîn ev mînhac hebe bi temamî di hêzê Kurdî de û ew bawernameyê ku xelkê girtî jî li ser wê erê bibe em kanibin ji nû ve em kanibin bîtir barê bikişînin ser ziman û em ziman bîtir em xortir bikin yanî yanî em gava şindavegerandin ji ziman ew Hûn hemû aliyên siyasî kek kekîl hûn hemû îla aliyên siyasî aliyên civakî hûn hemû li ser wê muttefiqin hevdengin ku gav paşta navê nayê avêtin ji bo meseleya perwerdeyê bi zimanê Kurdî? Niha ev civîna îro yanî nikane rahêje barê tevgera netewî Kurdî. Me di di daxuyaniyê de jî di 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 me diyar kir ku tiştê girêdayî bi doza Kurdî, bi bi kêşa Kurdî, çareseriya pirsa Kurdî ew girêdayî bi tevgera siyasî ya Kurdî de. Ev koma ku îro girêdan ev koma kanibe Bîtir ew dixwaze tenê kêşa Kobanê bigê dest. Kêşa Kobanê bigê bigire dest yanî em dikanibin em hev temam bikin. Em û aliyê peywendîdar yên ku diyalogê dikin em kanibin wek şêwirekê bi hev re bikin. Em kanibin baştirîn nûnerê xwe diyar bikin û kêşê werine pêşê me çi kêşê hane ku çetin bin, giran bin em kanibin bibin alîkar ku em kanibin Çawa bi hêsanî entegresyonê entegresyoneke bi hêsanî û bi rêk û pêk li ser dengeyekî rast û dirist Baş. em birêva bibin. Baş e. Pirseke din min meraq kir bi rastî meselen ji ber çi Encûmena Kurdî ENKSê beşdarî vê komcivînê nebû? We dawet nekir yan jî sebebeke din hebû? Di bingeh de Encûmena Niştimanî Kurdî ji di sê aliyan de vexwendin ji wan re çû û ta bige dawiyê de jî me xwest kesnî serbixwe, welatparêz ew jî rêya xwe bi wan xin. Mixabin yanî wana çarenivîsa xwe dîrekt bi hikûmeta demkî de girêdane. Ew bi dîrekt dixwazin ew hikûmetê ji hev fehm bikin Di wê rê re yanî yanî ew naxwazin heta niha yanî ew lihevkirinek di navbera ENKSê û rêveberê xweser li ser aliyê entegresyonê nehatiye çêkirine yanî yanî gavek ku nûneran diyar dikin ji bo Kobanî berê ENKSê hikûmetê li hev kiriye ew li alîkî ne û rêveberî roja îro li alîkî ye. Em dixwazin bibin faktorekî ku em karibin zextê bikin em karibin tenê şande bihêlin ku em karibin rahêjin dîna xelkê ne tenê em li li pirsgirêk li Kurd e car car ne kes ne hene tenê li kesayeta xwe digerin na ez dibêjim ji bo me Kobanî ew sîwana herî mezin e û Kobanî ya me gel hemêz dike û divê Kobanî çiştek ji Kobaniyê mestir tune be divê Kobanî ew xelkê Kobanê civaka Kobanê di hindir gotûbêje de bin Ta kanibin çarenivîsa xwe, çarenivîsa herêma xwe bi rengekî baştir diyar bikin û bi rengekî baştir xwedî lê derkevin. Baş e, gelekî spas. Mala te ava, Gêlo Îsa endamê Komîteya Amadekar ya Komcivîna Kobanê û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûrî ji Kobanê.